دیتنەکە فەلسەفی لەسەر گردن هەڤیە. دژمن و بێگونەهان هەفتوو دەبینن ji بۆ بە هەفتوو را ببن ئالیکار لەگەل جەنگا وانا dijî hevdû ta başiya mirov di xwe de bê bicîkirin ji ber ku ewa di artêşê de tenê fermanbareke nakokiyeke dijwar dijî di navbera ku bibe ew ê hatî ta erkê xwe li gor ferman û xwestinê pêk bîne û di navbera ku ew mirovê yê li hember wê erkê bi durustî radiweste piştî şiyarbûnekê. Tê wateyê ku mirovahî di cenga xwînî û sekiretê de ye ji ber wan şerên valayên tenê wêraniya giştî ji hemî aliyan re tîne. û hebûn gemiyeke û wêranî parekî jê ye û eger çi qasî jî gengaz be wateya wê tunekirina kesên yên li ser piştê ne û serkeftin ji mirov re di navveroka xwe de çandeke pile bilind de birêya bermaya şaristaniya hişmendî ve berz dibe. A kozanyar ji kevin de mîzgîniya wê dabûn ne. û karîbûn birêya piştpêbestinê li ser danûstandina ramanî û vekirina peywendiyên evînê birêya bîngehên wê yên qayîm ve biparêzin. Li gel kiryarên desthilatê a ku bi ceng û malgirtina qezencî ve nas kiriye ji ber girêdana peywendiyên ramanî bêngeha xwe ji zanistên mirovî digire û van xalên tên nîşan dide. Dîtina berdêlên rasteqîne ji dîmenên girtin heviya bîrdozî ve ên ketibûne di gotara netewî û ragehî de bi diyarkirina nirxên jiyana kirdeyî ve û gera ji başiya mirov û xuristiya niyazên wê yên yekem dema berz dibe ji ber ku nivîsa zanînî li ser xuyakirina banga giyanî a bedewî piştpêbest bû. Ji dervayê berketinên mirovê zanyar ji dawî kirina bobelayên yên bi destê mirov hatibûne kirin. Di nav xwe de jî kanînên kirdeyî ji mirov re danasîn dike. Birûbirûbûna kelemên yên bûne navber di navbera henas û baweriyên xwistî de û bêguman danûstandina mirovî ji hevgarî re û hemdilî bêre. Ewa çalakiyeke rasteqîn û wijdanî ye ji kargirkirina piştrastiya nediyar re di dema cengê û hevxistina dirindî de. Piştpêbestbûna li ser danasîna başiya kirdeyî mirovî a ku ji giyanê siruştê ve dertê û mirovê hewldar vê yekê diyar kiribû ji bo girêdana peywendiyên xuristî ve di navbera wî û qurbanî de birêya berzkirina dîmenên vê hemdiliyê tiştê me hîşt ku em palnerên yên li paş pêvajoya çêkirina xêrê de sekînîne şîrove bikin û ewa pêkanîna bedewbûna heyî di hundirê mirovê xuristî de. Hewldana li pey çalakiya xuristiya xêrê li cem mirov de û serxistina wê li ser palnerên xwestinê û serdestbûnê ye a ku tê anî berkirin ji bo nemankirina hatinên gelan û malgirtina wan û serkeftinê bi qasî tê pêkanîn ji nirxê aştiya durust re. Diyarkirina rastiya aştîbûna xuristî a di henaseyên komên bazdayî de ji zordariyê cêgir bûye û jinê tevnaxweya sereke ya û ya bi her wêraniyê ve bi ku li ser asta pîvanên sincî de binpêbûyî ye li cengan de bandor dibe û her wiha afirandina çareyên a pêdîviya xwe bikirinê ve heye ji bo rizgarkirina civakan ji bin veçûna rêxistina qezincî ve û peyketina wê ji Sûdan re li ser hesabê wêraniyê bi hemî astên xwe ve. Kambaxên nedûr bi ser komên belengaz ve ewan mîna êşa herî diyar e û xwe dirûbirûbûna wê de bi tiştê herî cem wan ve hey dixîne. Lê tiştê herî bi êş e ewa hişmendiyarê veberkarên ên xwe li ser sîngên wana de danîbûne û
و لسر نان و پێدیدیە نوانا دا خوا دەرنەخنکردنە دەوسا کو بوان را بسەکنن و ئەف تشت مەدەهێلە کو ئەم زۆرەنگا قاتن جیڤاکی و تەف دەرباس بوونە نوانادا di navbera hevdû da şîrove bikin. Ên bixwara parçebûna aborî, cîvakî û girtinheviyê anî bûn. Ji deriya felsefeya siyasî a Marksî û hewl dabû bi awayê xwe kêşeyên êm li civakan veketibû ji kevin ve derman bike ji ber ku dûgel destikin dijminatiyê ne ji jiyan û karên wana re û Karl Marx û Friedrich Engels li ser belavbûna cîhanî ji vê têgehê ve aşkere kirin û pir caran anîbûn ziman dema axaftina wana li ser mijarê girs de dema gîhabûne encamekê ku zorenga dijwar ewa xwegêra guhertinên cîvakî ye û dîroka nûjen e. Berzkirina rastiya vê girtinheviya sawdar bi navbera xwediyên hêzê de û tofên barketî ên derdê xizanî û zehmetiya jiyanê dikişînin û dûrbûna qatî dide nîşan li ser rastiya ku dûgela mulhûrî a heyî ewa yek û sînoran di navbera qatan da xurt dike û belkî ew lîska li ser têla xapandina aşkerebûyî bi cîvakên barketî ve dihêle pîvan û nirxên sincî li hundirê cîvakan da bi awayekî giştî biheşin. Ji ber vê yekê em desthilatê dibînin ku kiryarên xwe yên neyînî di nav tofên cîvakê da belav weşan dikin. Hinek ji wan bûne girêdayî bi ên din û van girêdayî bi erkekê kirêtir radibin. Ji ber ewan talankirin û diziyê dikin yasayeke berdewam û ev xerabtir û pîstîrin kar e di dîroka cîvakan da li gel xizaniyê bi encamên wê yên barketî li jiyana civakan da. Tiştê wan dihêle ku di rewşeke metirsîdar û kûçberiyeke tam da bin ji yasaya gerentûr a ku mafên wana xurtî parastibû. Gel ew berpirsyar e li ser gendelîbûna rêveberên xwe û bêdengiya cemawar hîştibû bibe mîna geriyê ku a bişevanên xwe dike. Ew desthilat yê li dûr wê dîmenên xal û xwarzê dizîvirînin, tiştê ku dihêle tofên mayî azariyê bikişînin, bi belavbûna bertîl û porekirinê û bajar jî dibe jî wek parestgeheke mafyawî kesên yên bi karê xapandin û talankirinê radibin wê bi rêva dibin û bêguman ku ji aliyekî din ve bi çalakiyên mêrkujiyê din radibin mîna bazirganiyê bi hişbirê û şuştina pereyan û kerxanetiyê wendabûna maf û ked li nav wan saziyên vemirî da ji çiliv, tevger, şiyarbûn û geşepêdanê ve ji ber ku desthilatê hemî bijardeyên xwe bi hezkirina pêrewî û pesendîtiyê kedî kiribû û hîştibû birêya mêrên ûl ku pabendî wê bin bi awayekî kûr. Dema bû pabendbûna ji rêveberan ra parekî ji pabendbûna ji Xwedê re ye. Wisa sergeha pêrewiya tam di navbera cemawar û desthilatên wê de pêk hatî bûn. Ji ber vê yekê civak gunehên zora ku bi ser tê sepandin hil digre ji ber ku nikare derdên xwe fêm bike. Ji ber wênegirtina stûxariya berzbûyî bi xwe dergeheke ji dîtineke rexnî re naye rawestandin û armanca nivîsa rastîn ewa ajotina mêjî ye li ser serkêşî û xweçerkirinê li pêş. û bi navbûna henas dê kêmaniyên xwe de bi taybet dema ketibû di nav siyasetê û reweştên wê de. Tiştekî hizir bi temamî dadigire nexwaz dema ew henas
برکتی جیانا خورستی به خارو ماربونا تاکسی جنرخ جیانا زلال را جبر اوا بهتر راستی ایشیته یه نفش بروا قناخن جدا دناو خدا و دگو هیزینه گرگاه زانینا امریکی نافکوکی داناسین دکه که اوا روشکه جنراحتیه آن فشار درونیه به انجام دجایتی کرنه آن نه لحف کرنه دناو برا دو خواستکان آن دو گرگی آن بهتر جمراقن تاکا کسه آن بیدیوین خانه لی اولور بواته دستهلاتی و گرتن هوی و تیجان دنه دیار دکه دماکو نافکوکی دناورا هر دو آلین پرسکریکی دا چه دبه آتیر و آبرچی نشانکه قاطی دور برز دکه جبر تنبونا لحف کرنه و حفظنگیه دی جیانه توفان دا و پارچابونن وانا لسر مالگرتنا نین اوا گیهان دبو جه راستیا و گرتن هویا بودا و آخافتن لسر پیشبرکه جبو خلات و شانان و او جی دیاره دما نافکوکی دورین دن دیار بکن پر مراقان آشکره دکه لدور هفدو دا دزیورن لدریایا تیکوشینا جماوری دا و هندن آرمان جاوانا سودگرتنا هلوستانن و بالکشاندن لسر گریار و انجامن وینا ده واتیا سیاسی آگیشتی دا جبرکو تاکس و کوم هر ده چنج بو وینا کوکیه وک راگه کی جیگر بکن و اینی پرن هنک جوان دروبروبونا دروانه و هنک جی ده هندره پارتیا گلمپری دا بخوادانه جبلی گفن دروی و دبجی که هر دو روین جدا جزورنگا هندوری و دروی و تف در باسبوی بن با آوای دجوار و جیاواز به همان دمه زورنگ بداوی و دناوبرا دو آلیان جیگر دبن به هیز و بونگا خواه آبونه دبن جبوه گرتن هویه بردوام بکن و بگیشتی زورنگن قاطان دوار سیاسی ایلی و اولی و اشکرت کرد و نل هفبون اوا اکو برز دبه لبر لهر میدانه دا و ده فرهنگا پرتوکا جیهانی دا زورنگ ته داناسین وکو شرکی آن پفچونکیه آن تکوشین و خباتکیه به تایبت دما او زورنگ دریش و برفرح دبه وارهشتن بروا اوین و وجدانیان بگیشتی و او وک لیکولینه جبو جپشت راستیا وندائی را لفلکه که گرتن هویه بیواته رابیج دکه و دباکو زورنگه به برهلیستن بینا هوله برهلیستی بینا هوله تشتی که جمروف را مراقه کی بردوام چه دکه که جوه زورنگه در بکوه و لواته که دنج در وی و گرووریا دجوار بگره
و پێگرتنا bi evînê ewa penageya dawî ye a ku dikare mirov bikarbîne ji bo xwe ji sêwira hestbûna ji tehlî û tunebûna hêviyê ve biparêze.